Abi oslan mısın? Başa. Silav u rêz temaşevanên hêja û bixêratin serçavêm serserêm rahatine bernameya dema fitarê. Hinek caran wisa nefsa me û şeytan digîje hevdû dibêje ya tu divê meha hezîranê de vê meha gularê de te çawa rojî bikirî. Ha rojî hat. İra em giştin 29 rojiyê. 29 roj bêguman çawa derbas bû. Divê meriv wek bêje hesabeka vê yekê jî elbet meriv bike. Lê ev roja ku maye meriv çawa derbas bike. Ew kesên ku 29 roj di nav îbadê derbas ke bêguman elbet ew ê mükafata vê mehê wek ku barana ku ana hatê rehma ku ana hatê îşallah wê Rabbi alemê li ser wan da bibarîne. Bêguman 29 roja em li virê ne li ber gola xeyrû rehman cana baran tê cana tav dertê cana batê. Lê em 29 roja em bi hevdûne em bi hevdûrane armanca me ew e ku vê muhebbetê em vê tiştên ku Remezanê ji me re dibêje bereketa Remezanê fezla Remezanê bi hevdûra bilind bikin. Armanca me bêguman ev yeke. Heta dema fitara Urfayê jî ya Rihayê jî em ê divî derê dabin. Hem bereketê hem vê Remezana xweşik bi hevdûra me eda bikin. Îro em bêguman mişareka me mühîm heye. Sibê disba îndî herkes ew ê hera fitrê xwe bide newsa sedaqeyê xwe bide, zikatê xwe bide, fitrê xwe bide. Ev fitr gelo li kî diçin? Fitr çawa diçin? Kesên ku Şafiî ne fitrê xwe dibe illa bi genim bidin yan xweş bikin dibe. Kesên ku Hanîfî ne gelo kesên ku derdora wan kes tune ku ew ê fitrê xwe bidin wan. Ev ê çawa bidin? Çi qas ew ê bidin? Zikata xwe, sedaqeyê xwe bêgum bi taybetî sedaqeyê xwe ew ê çawa bidin? Kî ne ew kesên ku ew ê sedaqa bidin? Ew bidin kî em ê van mijara xeber din. Îro mêvanekî min jî hêja heye. Profesör Doktor Musa Kazım Yılmaz îro mêvanê min e em ê behsa hem alîkariya Müslümanan hem vî 29 roj çawa derbas bû van roj em ê çawa derbas bikin. Fitra û sedaqe em ê xeber din. Bêguman dema ku sedaqe û fitr be elbet meseleyên xweşî dertên. Rojekê yekê tüccar dibêje ku ez ê zikata malê xwe ez ê sedaqeya malê xwe bidim. Dişe cem zatekî jêt pirse dibêje halî mesele ev e ez kesekî naz nakim kesekî feqîr naz nakim ez zengînim dewlemendim ez ê sedeqe bidim. Bidim kî dibêje? Ew zat jî dibêje dilê te li kî rûnê hera bide wî. Dertê zikakê van de radgere havir da digere yekî wisa çavî wî kor yekî wisa seqet yekî wisa parsekek destê xwe vekiriye çi radke wek bêjin nîzîkê dê heb zêra dide wî û radbe diçe. Diro sere da sêro sere derbas be lêdinê re ew ku feqîr bû parsek bû perê xwe da wî ew wî dibîne li gel hevalekî xwe sohbetekî dikir. Henekê xwe nîzik dike dibîne ku behsa ev kesên ku wî 10 zêro ku daye dibêje wî 10 zêr da min nav ez çi min kê fikir ez havir da nava kê da min araqê xwar tiştê nemayê dibêje. Ya dibêje me çi kir em vîna min zikat wek bêje sedaqeyê xwe da wî çate serê dîsa çi cem wî zatê dibêje halî mesele ev e hê tam ew ê xeber de wî zatê yek perekî saf çûçik dide. Em bêjin zêrekî tenê dide. Dibêje qe xeber nede. Ama vîna jî her ji bo min ev sedaqeya min e her bide yekî feqîr. Dertê derdora xewana dinêre yekî sa feqîr dibîne wisa ew jî sa feqîr e diyar e tîpa wî de diyar e. Diçe dide wî ya dibêje em min çû 10 zêra da vîna evînê parsek yekî wisa derket evîna zêrekî da min illa tişek dibî heye çe wî taqîb dike vînê ku pere da wî çe taqîb dike diçe ber cîkê wisa çop heye evînê ku em bêje feqîr bû li ber poşetê xwe da wisa mirîşkeka mirarbûyî derdixe wisa datîne ser çopê ya dibêje ev çi ye ya ev çi keseke merak dike çi cemî ya tu çi kesekî dibêje ev çi ye evê mirîşkê çi ye poşetê xwe derxizê mirarbûyî dibêje ya ez feqîrekim ez û jina xwe zarokê xwe ne heft roje me xwarin jî nexwariye me vê mirîşka vê tûtka mirarbûyê me dît me got belkî hê min bîn kir bîna wê hindik bû me got belkî ez şerjiyê bikim ez bibim bira xanima min zarokê me re çêk elbet em birçî jî vin lê zarok îdare nakin dibêje ev yek çawa bû dije te wî perê ji da min ez ê loma min vê mirîşkê danî ez ê herim ji xwe re
هنك قوتك هنك نان وفلان بيوان تشيك بكره مزيار مالا خو رابط ستوي جم وی ذاتی یاد بجه حال مسئله اوه مداوی وینا و صدرکت یته و صدرکت چه حکمت وینا کاش مرا بجه هکه فقیر در دورت هبن کسی که تو بوان زانبی فقیر هبن دویت پیشی مال خو صدقه و فطره خو دویت بدیوی هکه پره کو تا قزان چکریه نه حلال به او پرجی دچش تشتین نباش را اینو همه فطره و صدقه خبردن بگمان او کسی کو پرسی وجه هبن او کسی کو دربار صدقه و فطره دا سا دهشی و دا پرسنه کرم کن دناب برنامه دا جهاز پرسی و ببرسوینم دما فطاره دست بکر